بمن بقرنجم داکو سرê xwe ji ser balîfa maran rakim û diranên li dijî kolberên bi taya zikê xwe ketine diqirqiçin ji kokê rakim. Kefenên stûşkestên şîrê ji pêsîra kul diherike diqusînin û bi kibra Fîraûn rûyê xwe reş dikin bişewitînin. Nehêlin bibin şirîkê derba ewil a cênîkê disincirîne, miriyên ji ber ezaba qebrê sînga xwe diqelêşin. Nehêlin bêhejandin dergûşa bitenî ya li warekî malmîrat a berateyên kevokên penaber di hundirê xwe de vedişêre. Goştê meytê genîbûye bi çongên xwe yên diricifin hilgirin û ber bi geliyê bertûlê bi hişta li quntarê çiyayê gebarê veşartî bimeşin.